Belê temaşevanê nêja bêguman ev yek ji mijara ye ku wê Ehmed Şera di vê demê de di demeke wiha aloz de seredana Almanyayê bike. Helwesta Kurdên diyaspora wê çi be ew yek ji pirsên me ye. Rewşa Sûriyê çima gihîşte vê astê, çima maseya danûstendinê belav bû, careke din şer dest pê kir û gelek pirsên din di serê gelek kesan de hene. Ez ê hewl bidim hinekan ji wan pirsan ji mêvanê xwe birêz Nayîf Bezwan bikim. Bi xwe akademîsyen e û pisporê pêwendiyên navdewletî ye. Niha ji Almanyayê li gel min e birêz Bezwan dem baş tu bi xêr hatî Rûdawê. Ez ê yekser hema ji belavbûna maseya danûstendinê dest pê bikim. Çima di navbera Hesedê û hikûmeta demkî ya Sûriyê de danûstendin têk çûn, şer dest pê kir? Belê. Niha bi rastî sedema wan gelek gelek vekirî ye. Rejîma demkî ê Şamê dixwaze rejîmekî dîktatorî li ser bingeha nijadperestiyê û ayîniyê, mezhebî, ava bike. Û ev rejîm ji bo ku ev rejîm bê avakirin hêzê herî sereke û hêzê herî ku xurt e em bêjin dixwaze wê hêzê ji holê rabike. Armanca wan ku li Sûriyeyê piştî rûxandina dîktatoriya Baasiya dîktatoriyekî nû ava bikin û ji bo wê jî daxwaziyê Kurdan ji bo federalîzmê, ji bo statiya Kurdan û kesên dinê jî gelên dinê jî li Sûriyê wek dabeşkirina Sûriyê pênase dikin û bi wî awayê jî êrîşî êrîş didin ser Kurda. Yanî ji ber ku naxwazin rejîmekî ku hemû pêkhateyê Sûriyê di navê de ciyê xwe bigirin û mafê wan ê destûrî bê naskirin, ev şer encama wî ye û sedema ku êrîş dikin îro Kurdan û Rojava bi tevayî. Belê. Mamoste Naîf tu jî belkî dibînî dîmenek niha li kêlekê hevkarên me danîn li Bexda xwenîşandanek heye alaya Amerîkayê tê şewitandin ev xwenîşandan jî ji bo piştevaniya Komara Îslamî ya Îranê ye aliyên Şîe yên Bexdayê bi xwenîşandaneke bi vî rengî îro rewşa li Îranê yan jî êrîşên ku eger heye biçine ser Îranê bi vî rengî protesto dikin alaya Amerîkayê tê de dişewitînin. Belê ez ê bême ser pirsa xwe gelo Wê hikûmeta demkî ya Sûriyê ji niha û pê ve çi bike? Wê plana li pêş çi be? Rojavayê Feratê niha di bin êrîş û metirsiyê de ye. Li rojhilatê Feratê jî dibe ku metirsiyeke wiha çêbibe li ser Kurda? Hêvî Dirxan, ev metirsî ne tenê li ser beşekî ku Kurd lê dijîn an jî rojhilatê rojavayê Sûriyê, ew metirsî li ser tevayiya Rojava ye û bi tevayiya Kurdistanê ye. Dibe em tiştekî wênin bîra xwe, Tirkiyê Di demekî nêz de doktrînekî, stratejîkî nû îlan kir. Li gorî vê doktrînê dibêje ege ku dewleta Sûrî ji bo yekgirtiya xwe çi tedbîran bisîne, çi êrîşan bike ez li pişt wî me. Yanî êrîş bike ez li pişta te me. Ev ya faktora herî sereke ye ku hem Rojava hem jî Rojhilatê Sûriyê hem jî li Kurdistanê li Rojava ku hebûna Kurda, xweseriya Kurda û statiya wan û mafê wan ê netewî tên armanckirin. Ez dixwazim tiştekî din ê jî bêjim Hêvî Derxan. Eger ku em li dîroka Peymanên nava dewletê desthilatdar da binêrin li Kurdistanê, mesela peymana Sedabad 1938. 7, Peymana Bexdayê 1956. Di wan peymana de jî em xalekî awa zelal navînin ku bêje tu êrîş bike Kurda, Kurda wek dabaşker, dabeşker pênase bike û êrîşî wan bike ez li pişta te me. Ev ya ne tenê li hember beşekî Sûriyê. Ez li vir dixwazim têkevime navberê gelo Tirkiye bi vê daxuyaniya xwe Wezareta Bergiriya Tirkiyê, Wezîrê Derve yê Tirkiyê nîşan jî didin ku hesab ji bo Kurdê Bakur nakin gelo ji ber em dizanin niha li Tirkiyê pêvajoyeke çareseriyê heye li gel Kurdên Bakur li gel beşekî ji wan. Ev daxuyanî têne wê wateyê jî ku tu hesabî ji bo Kurdên Bakur nakin? Hêvîdar Xan, ev mesela pêvajoya aşîtiyê ev pênaseya Kurda ye. Dewlet û îktidar bi wî awayî pênase nake. Ew dibêjin pêvajoya bê terorê. Belê. Bê yanî Tirkiya bê teror û herêma bê teror. Yanî tê çi wateyê mafên Kurdayî netewî û hebûna wan û daxwaziya wan statî û xwe xwe birêvebirinê wek wek teror tê pênasekirin. Ji bo wî jî ev ya ne prosesa pêvajoya aşîtiyê ye, ev ya pêvajoya astengkirinê ye û bêdengkirinê ye û pasîfîkasyonê ye. Yanî divê meriv baş bizane yanî ew çawa yanî dewlet encî hikûmeta li ser hêzê bi çi newayî vê pêvajoyê bi kar tîne. Dixwazin Kurda bêdeng bikin û asteng bikin û kesê ku li hember wî jî dengê xwe derxe bêje hûn naxwazin Tirkiyekî bê teror bê avakirin. Yanî rewşekî awha ye. Belê, wê demê divê helwesta Kurda çi be? Birêz Bezwan, helwesta Kurda bi awayekî giştî vê demê divê ev proseya bêterorkirina Tirkiyê be li dora wê bicivin yan li dora destkeftên Rojavayê Kurdistanê bicivin? Vana bi heva girêdayî ne bêguman. Îro pêwîstî gelek mezin ji bo Rojava ye bêguman. Parastina Rojava divê meriv her gav bêje çarenivîsa Kurda, pêşeroja Kurda yana li Rojava tê nivîsandin. Li gorî vê, li gorî mantalîta wan em bêjin Koçberî û qirkirina qirkirina Kurdan li Helebê pêwîstî ye, pêdewiyekî ji bo herêma bêterorkirinê ye. Ew bi vî awayî pênase dikin. Bêguman hêzên helbeş ev ev rewşa xetere bê yekrêzî û yekgirtina Kurda bi serî nakeve. Êrîşên gelek mezin û dijwar hene û stratejiyekî nû heye, doktrînekî nû heye ji bo ku Kurd bê bên bêdengkirin û di herêmê jî dorpêçkirin, bi awakî jeopolîtîk bên dorpêrçkirin. Kurd bi awayekî girseyî, yekrêzî û bi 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 navgînên rewa, meşrû gere yekîtiya xwe nîşan bidin, ne tenê gere xwepêşandan bikin li her çeperçeyê Kurdistanê li gorî baweriya min û gere siyasetekî, stratejiyekî û parastinekî hevbeş derxin holê. Eger ev çê nebe xeterekî mezin ne tenê li ser Rojava, li ser her çarperçeyê Kurdistanê heye. Dibê meriv ya wenê ziman Hêvî Derxan. Belê, belê. Mamoste Naîf, roja sêşemê Serokê Hikûmeta Demkî ya Sûriyê Ehmed Şere Tê Almanyayê, hûn jî li wê derê ne, tê Berlînê. Ji aliyê Ewropiyan ve bi awayekî giştî tê pêşwazîkirin. Hem hem Yekîtiya Ewropa hem welatên Ewropî heta niha kesekî negotiye em wî qebûl nakin yan em em wî rewa nabînin. Divê Kurd helwesta Kurda çi be li hemberî hatina şer e? Belê. Hêvî Derxan ez ana li Viyana dimînim li Almanya nînim. Belê. Bibore belê. Na ne problem e. Niha baweriya min gere diaspora Kurda, komelgeyên Kurda, hevalên Kurda, dostê Kurda, lobiyên Kurda tev bi hev re, bi dengekî bi hev re li hember vê ew ê derên Almanya diaspora Kurda herî xurt e li Almanyayê. Çi mixabim ew ên hevbeş tune ne. Yanî her yekê li gorî xwe. ewekî ji bo xwe diyasporekî ava kiriye lê dîsa jî ew rojekî ku Kurd wek netew wek diyasporekî hevbeş bi hev re bi dengekî li Berlînê werin cem hev û di nava raya giştî de jî û di nava siyasetê de jî di nava çapemeniyê de jî alîgiriyekî ji bo Kurda heye yanî guhekî li ser Kurda xor heye dibe meriv ya bi hev re bi dengekî vê şermezar bike û û protesto bike û bike ku bike ku dewletê din nikaribin bi hêsanî demekî ku xweyna Kurda re tê rêjandin ji hêla ji hêla van ji hikûmeta demkî de ku ewana Ew kê Colanî dawet bikin û Colanî dikaribe dest û milê xwe bihejîne û derê derva. Dibe ev ya bibe testekî mezin ji bo hevgirtina diyaspora Kurda bi tevayî û Kurdistanê bi tevayî. Gelekî spas birêz Naîf Bezwan, akademîsyen û pisporê pêwendiyên navdewletî tu ji Viennayê li gel me bûyî. Zor spas.